Desteya Karûbarên Civakî ya Kantona Firatê jî ji bo komkirina alîkariyan ji koçberan re konek li qada Şehîd Egîd veda. Kampanya komkirina alîkariyan li ser banga Rêveberiya Xweser hate destpêkirin û ji doh ve alîkarî ji koçberên ku bi darê zorê hatine koçberkirin re tên komkirin. Xelkên bajarê Kobanê bi awayekî girseyî berê xwe didin bin kon û alîkariyê didin koçberan. Li Herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyê tevahî sazî ji bo piştgiriya koçberên ji Efrîn, Şehba û Helebê seferber bûne û li kantonên Firat û Cizîrê konên komkirina alîkariyan hatine vedan. Em amade ne paristina wan jî bikin û em jiyana wan jî ew jî yek ji me ne. Em em malê xwe miletê Kobanê bi nêvî komînan, komînê Kobanê ew miletê hatî em e wan malê xwe bi wan re pare vekine. Em e jiyana wan bînê a xwe a me ji tonê ve ew jî bînê me jiyan bikine li Iqlîm el Furat taybet bajarê Kobanê. Em na giliv û tevgerê de ne, em yardîma ji wan re ew dikine, halet îsafî, tenduristî, Hîlal, Hîlal Ehmer el Kurdî. Zaten me dît jî ji saetên sibê de dema ku kon hatî danîn, milet her kesî berê xwe dayê kon e û tên alîkarî dikine. Çi ji alî tiştên mal de dibe, çi jî ji alî madî de dibe, her kes tê ye û teberû dike ye. Yanî heta mînaka wê em bidin zarokê mektebê, xercî xwe yê mektebê, Hatin dan ji bo alîkariya miletê Efrînê. Zaten koçberî me jî dî wek xelkê Kobanê me jî koçberî dî. Me dît çawa ku xelkê Bakurî Kurdistanê xwedî li me derketin her tiştî xwe bi me re pareve kirin. Em jî wek gelê Kobanê em jî alîkar in ji bo miletê xwe yê Efrînê. Her tiştî xwe em e bi wan re pareve kirine. Zaten ji duhinî de jî miletê Efrînê berî xwe dayê Kobanê ye. Me dît jî çawa malbat darin û wana pêşwazî dikin. Û li cem xwe jî digirin çi alîkarî hebe jî bi wan re yardim dikine.